Meha rojiyê nêzîk dibe, welatî dadikevin bazara da ku mal haziriya bikirin ji bo paşîvin xwe. Mewad bi rastî agir in. Yani malik dişixul heya êvarî rojayî 500 700 wereqeyî tê ra ji kîlogm zeytûn 500 wereqeyî taştiya zarokî saetekî. Ka wê ew emalî ca gazê ji ku bîn û gazê ji ku bîn û çek ji ku bîn û rûn ji ku bîn. Yani derecakê miletê me ketî da yê feqîriyê de. Bazirgan gunehê buhabûna kel û pelan naspêrin xwe. Lê ew dibêjin buhabûn bi sedema dorpêçkirina bajêr e. Wela ew bihabûna zêde dîsa jî tune bû, bes vê fetra dawî piçkî rê hat girtin ji 15 roja û vir de piçkî bi daet biha bû. Tune ye, tê herê cemê tê bê tune, ya tê piçkî zêde bide ya nadin te. Û em mecbûr in jî 25 wereqê 50 wereqê me bavên ser, bes bi soz ev zeytûnê me bi daeta me ye, em esarê me gelkî baş e. Yanî me biha nekiriye bi muqabil tehînê û helawê mureba û zehde. Welatî gazina buhabûnê dikin û xema meha rojiyê dixwin. Ku gelo wê çawa derbas bibe? Em daketin sûkê ji bo em rojê hazir bikin ê sihûrê. Me dît tişta gelkî buhan û xaseten ê xurma, xurma alim gelek dixwin rojî û xaseten sihûr. Bes me dî hemî tişta buhanê yanî ka em çilo bikin yanî em ji nima zanim. Buhabûna nirxê dolarê Emrîkî beramberî lîreya Sûrî pir bilind e. Lewra bandorê li nirxê van pêdiviyên rojane dike. Li van bazara welatî li kel û pelên rojiyê digerin da ku bikirin û pêşwaziya meha Remazana pîroz bikin. Lê gelek ji wan bi kêmtirîn pêdivî vedigerine malên xwe. Çimkî buhayê nirxê van pêdiviyan zêdî pêşbîniya wan bû. Xunav Îsa Rûdaw, Qamişlo.